ji serdema Ferenciyan û taroja îro menareya mizgefta mezin ya ku wekî kevintirîn mizgeft li deverê tê nasîn hêj dengê bangên nimêjan jê tê bihîstin û di dîrokê de jî menareyê navê xwe di nav şûnwarên kevnar de tomar kiriye. Mizgefta mezin ya bajarê Qamişlo di sala 1936 de bi şêweyê mizgefteke biçûk hatibû avakirin. Lê piştî ku mizgefta biçûk ya ku bi kelpîç û heriyê hatibû avakirin herifî bi alîkariya Komeleya Ewqafan ya wê demê û xelkên deverê di şûna wê de mizgefta mezin ya niha hate avakirin. Mizgeft bi şêwaz û staylê Eyûbî hatiye avakirin û ji ber giringiya wê ya dîrokî ew wekî mezargeheke olî jî tê ناسين. الجامع الكبير في مدينة القامشلي هو بالأصل كان مصلى صغير أيام الأربعينات وأوائل الخمسينات. مزگفتا مزن یا قامشلو د سالên çilî û pêncî de biçûk bû. Lê piştî ku herifî xelkên deverê û bi alîkariya Ewqafan biryar dan û di şûna wê de mizgefteke mezin ava bikin. û ew mizgeft di salên şêstî de bi şêweyî niha ava kirin. û ji wê demê tu guhertin tê de çê nebûye. Me her tişt wekî wê hêlaye. فيه أي شيء يعني أبقينا كل ما فيه كما هو. هذا المنبر ev olî şêwazê Eyûbî hatiye ava kirin û wisa jî qubeya mizgeftê. كذلك صغيرة ولكنها على النمط الأيوبي. Ji ber cihê mizgeftê stratêjîk ku dikeve Bakurî bajarê Qamişlo de li nêzî dergehê Sînorî yê bi Bakurê Kurdistanê re her wiha nêzîkbûna wê ji bazara bajêr re bê navber Musulmanên deverê qesta wê dikin. Çi ji bo nimêjê yan jî ji bo bêhnvedanekê be. Xelkên deverê jî şanaziyê bi vê mizgeftê dikin. Ev camiya mezin camî kevne û alem gelek tênê de. û millet ehem şî taata Xwedê Teala dikin û ev camî gelek meşhûr in. Xwedê camî qedîm e zû vekevne û dimê beled de ye û xidmetê gelek ji millet re dikê. Xidmet gelek ji millet re dikê lê teqrîben hemû ehlê şughul maşughul hemû tên esnayê wextê nîro tên bêja xwe û esrê tên bêja xwe vê dikin bî kul sûhûla û yusr. Menareya mizgefta mezin ya ku hevşêweyê wê li bajarên Sîbîna Bakurê Kurdistanê jî heye û navê wê mizgeftê Zeynul Abidîn e, heman endezyar û karkeran her du menare ava kirine. Menareya mizgefta mezin ya li Qamişlo derbasî nav şûnwarên dîrokî yên parêzgeha Hesekê bûye. Ji lewma jî ew wekî sîmboleka bajêr tê nasîn. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.